Belê temaşevanên hêja êrîşên DAIŞ'ê li biyabana Sûriye her wiha li deverên ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne îsal gelek zêde bûne. Ji du sedî zêdetir êrîş pêk hatine. Hejmarek zêde serbazên Sûriyeyê ku hatine kuştin hene. Her wiha çekdar û şervanên HSD jî ê ku hatine kuştin hene. Hejmarek zêde sivîl ê ku hatine kuştin û revandin jî hene. Gelo DAIŞ xwe bihêz dike, xwe ji nû ve birêxistin dike, hêza wê zêdetir dibe? Doktor Ferîd Saadûn şirovekarê siyasî ji Qamişlo mêvanê min e. Vê mijarê em dê li gel Doktor Ferîd bigirin dest. Silav bo te Doktor Ferîd. Doktor em dikarin bêjin ku DAIŞ ji destpêka îsal ve yanî xwe zêdetir birêxistin kiriye. Tu çawa dibîne? Êvar baş destpêkê de yanî DAIŞ raman û bawerî DAIŞ ji bilî sîstema wê nayê rêxistinî yanî ew ya girêdayî bawerîkê dînî ve olî ve ji ber wilo jî DAIŞ bi dawî nayê yanî DAIŞ tim û tim karê xwe dike li ser vê îdeolojiya hanê lê di hundirê Sûriyê û Iraqê de dema wêna yanî cografiyeke mezin kiribin kontrola xwe de ji nû ve re karîbû yanî Ew wan sîstemê xwe yê dezgehî ava bike û xwe bide xuyanîkirin weke dewleteke dihat naskirin bi navê Dewleta Şam û Iraqê. Piştî 2017 piştî ku hêzên rejîmê ketin biyabaniya navbera Tedmirê û Hems û Swêda di ser sînorê Iraqê de ewana gelekî lawaz bûn û paş di vekişiyan. Ketin yanî dikarin bêjin naveroka deşta di wê devera hanê di yanî roavayên Feratê 2019 de li Baxozê bi dawî hatin li aliyê Rojhilatê Feratê. Lê ewana bi xwe yanî weke dewlet gi hat yanî têkveçûn lê ma di cihê xwe de weke ramaneke, weke fikreye, weke îdeolojiyê, weke şanên nehênî ne di wê devera hanê de. Wayek gelekî sûdê jî digire. Ji biyabaniya di navbera roavayên Feratê hetanî dingên sînorê Urdunê de devereke zehf mezin e û fire ye û ne di bin kontrola ti hêzên leşkerî de ye. Ji bilî gê êrîşên azmanî ji aliyê balfirên Rûsa de li ser wê deverê çêdibû. Lê mixabin yanî piştî şerê Okranya ew yanî êrîşên Rûsî jî li ser wana Em karin bêjin daketî rêjeyeke herî nizm û kêm yanî nema ew êrîşana jî ti encama digirin. Ji ber wilo jî DAIŞ ji nû re ka dide, DAIŞ ji nû re xwe bihêz dike, DAIŞ ji nû re xwe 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 rêxistinî dike, îdeolojiya xwe firehtir dike di wê devera hanê de. Em karin bêjin yanî ew deşta hanê fire bi bi mezinbûneke rêjeyeke zêdî nîvê cografiya Sûriyeyê ew devera hanê. Devereke pir giring e ji DAIŞ'ê re ku ji nû re xwe ava bike, ji nû re yanî ji derên xwe yî daravî bibîne û li wana bigere û karibe yanî xwe xurtir û bihêztir bike ji aliyê daravî ve, ji aliyê çekên leşkerî ve, ji aliyên endamên ku tevlî wana dibe. Ev ev derfeta hanê jî bi rastî derfeteke yanî hêzên ê dewletê bin, ê hêzên navdewletî bin di şerê Sûriyê de bi xwe mijûl in, bi şerê xwe mijûl in. DAIŞ ev derfetaya dîtî ku ji nû re bi karê xwe rabin. Doktor metirsiya wê li ser Rojavayê Kurdistanê tu çawa dinirxîne? Got bala xwe bide de yani tiştekî balkêş e yani divê qonaxa dawî de DAIŞ bêhtir yani êrîşên wê na ji xwe ew bi şêwazekî êrîş bike û vegere xwe vekişîne yani li ser vî şêwazên hanê kar dike nakeve singira de û şerekî rû li rû nake DAIŞ'ê li ku dixîne li deverên lawaz dixe li deverên vala dixe yanî bêhtir ew êrîşîn Ew deverên ge grûpin meselen ê dewletê tê de bin ê deve yanî kesên ge DAIŞ li wana derweke dijmin. Deverên Rojhilatî Feratê, deverên ge Qesedê bin kontrola Qesedê de nin, wana dibîne deveren xurt in, bihêz in, baş karin berevaniya xwe bikin, dikarin êrîşî DAIŞ'ê bikin bi tunde ji ber wilo jî DAIŞ Xwe dûrî vê devera hanê dikin ji bilî şanên wan a yên hênî gi devera Rojhilatî Feratê de hene. Nemaze yanî beriya heftiyekê êrîşeke di hundirê Qamişlê bi xwe çêbû û DAIŞ'ê bi xwe girt. Baş e doktor ev ev bûyerên li Dêra Zorê tu dizanî ku li derdora Dêra Zorê DAIŞ gelekî rîşa dike. Ev aloziyên ku li Dêra Zorê rû didin jî gelo bingehekî dirust dikin ku DAIŞ li wê derê zêdetirê rîşa bike, Alîkarî jî werbigire. Tu çawa dibîne? DAIŞ di devera Dêra Zorê û Reqa de man. De gerek em zanibin Reqa paytexta DAIŞ'ê bû yanê karin li wê dekê bêjin hûz û êlên Ereba li wê devera hanê ewana êg DAIŞ himbêz kiribûn ewana êg bi DAIŞ'ê rabûn û şer kirin. Ewana jî yanî DAIŞ li wê devera hanê xwe dibîne ew devera wênayî ciyê wênayî navçeya wênayî li wê dekê xwe di wê dekê de dibîne bêhtir bihêz û bi alîkar ji aliyên Milet û ji aliyê eşîrên Ereba gil wê devera hanê ji aliyekî dî vî jî hêzên dewletê gi di dêra zorê de bi xwe mijûl in yanî dewlet nikare hêzeke mezin ji leşkerê xwe têke dêra zorê de ew kesê gi dişînin wê devera hanê bes ji bo parastina riyên êg betrol û nift û gaz tê re ji aliyê Qesedê ve digê aliyê rejîmê yanî parastina deverên Ji derên daravî ji derên aborî dike bêhtirî gê berê xwe bide şerê DAIŞ di wê devera hanê de. Ji ber wilo jî DAIŞ di wê dekê bêhtir xurt e. Kesekî himber xwe nabînin û êrîşî ki dike li wê dekê jî dixwaze xwe bide xuyanêkirin ki DAIŞ hîna ke heye, DAIŞ bi hêz e, DAIŞ karî êrîşê bîne ser leşkerên dewletê bin, leşkerên Rûsa bin di wê devera hanê de. Li ser ragihandinê xwe di xuyanêkirinek Hêzeke pir mezin e û hîna kelwêdekê mayî û têk ve neçûye. Doktor Kampa Holê, Rewşa Kampa Holê tu çawa dinirxînê ku weke mayîneke neteqandî li Rojavayê Kurdistanê ye? Kerem ke doktor. Yanî yanî kampên gi DAIŞ tê de ne û zindanên gi DAIŞ tê de ne yanî bi dehhezaran e jimareke pir mezin e ji bilîn yanî malbatên DAIŞ'ê ê gi di holê de bin. Ewana jî bi xortên DAIŞ'ê, gêncên DAIŞ'ê yanî bi di ber çavê xwe bi sala çêbû. Yanî DAIŞ di wa kampê hanê de yê ev heft heşt salê wana çêbûn, di wana de çi zarokên li wê devera hanê çêbûn, ewana hatin perwerdekirin li ser. Belê. Spasiya Doktor Ferîd Se'dûn dikin, şirovekarê siyasî ji Qamişlo mêvanê me bû ku mijara girêdayî DAIŞ'ê li gel Doktor Se'dûn bi taybetî jî li Sûriye metirsiya li ser Rojavayê Kurdistanê me girte dest.